Bi navê Yezdanê Dilovanê Mihrîban, silafê Xwedê li we bin, dem û çaxê we xweş û geş bin hemû guhdar û bînerên êzgeha Bûyer FM. Hûn li ser pêla 103.5 li me guhdar dikin û di rêya rûpela me de Bûyer Erebî bi awayekî zindî jî li me temaşe dikin. Ez Mazin Harûnî me, ez ê di meha Remezanê de di bernameya Çirûskên Rojiyê de rojane bi we re bim. Hêvîdar im ku em sûdê ji naverokê hemû xeleka bigirin. Gelî xwişk û birayê hêja, îro jî navnîşana xeleka me jî li ser sedeqat û zekatil fitr. Xêra wa çiqas e ya û girîngiya wana di hevgirtina civakê de û bandora wana jî li ser civakê çiqasî heye. Eger em çavekî li meqsedê şerîetê em binerin careke dîtir em di ber çavê xwe re derbas bikin, gelo ol û bawerî Xwedê Teala ji bo xatirê çi şiyandina? Ev qa pêxember yê ku heta hijmar diçê ser hezar pêxemberî re û belkî zêdetir jî, belkî 100,000 pêxember jî û belkî çend hezar pêxember jî, di Qur'ana pîroz tenê de 25 pêxember hatine binavkirin. Gelo bi hezarê sala jî qewm û milet derbas bûne û her qewmekî jî wekî ku Xwedê Teala di ayeta pîroz de dibêje we in min ummetin illa weqed xela fîha nezîr, yanî her ummetekî illehî min pêxemberekî wa şiyandiya û em ji xwe re binerin. Ev qase ji bo xatirê çi bûn? Çi manê? Gelo meqseda Xwedê Teala ji vaqa pêxember û pirtûkê pîroz û sehaîfê pîrozê ku Xwedê Teala daxistî li ser va pêxembera çi bû? Şaştiya herî mezin ku misilman îro tê de derbas dibin, muadelê diekisênin, eks dikin. Muadele jî çi ye? Gelo dîn daketiye û Xwedê Teala şiyandiye ji bo xizmeta însan yan Xwedê Teala însan çêkiriye ji bo xizmeta dîn? Şaştiya me misilman e em çi dibêjin? Em dibêjin Xwedê em çêkirine ji bo xatirê em xizmeta dînê Xwedê bikin û em dînê Xwedê biparêzin. Ne aqil vêna qebûl dike û ne ol û bawerî û deqên pîroz vêna qebûl dikin. Ji ber eger dîn û ol û bawerî û îman bi hacetê me bê, demek nexwe zû devêga winda bûbû. Lê belê bi hacetî dîn û bawerî û ol û xweşî û başî kî ne? Em in. Û ew xweşî û ew başî û ew bawerî û ew tiştê baş bi çi re tên? Helbet lazim e dîn û bawerî re herin. Yanî dîn û baweriyê re biherikin û werin. Demek Xwedê Teala ev dîn û ev baweriyên paqij yê ku pakî di wa de, yê exlaqî di exlaq di wa de, yê ku hevgirtina civakê û aramî û aştî di wa de, demek ji bo xatirê me hatina, ji bo xatirê insana hatina. Qene jiyana insana bikin bihişt. Jiyana insana xweş bikin, rehet bikin, normal bikin, edaletê di nav wa de belav bikin, wekheviyê di nava wa de belav bikin. Biratîkî û hevgirtinekî di navbera wa de çê bikin, ava bikin. Ji ber wilo jî em dihna xwe didine hemû perestên ku Xwedê Teala ferz kirî li ser insana, îbadatê ku Xwedê Teala ferz kirî li ser insana çi ne? Limêja, rojiya, zekata, heca û her wekî din. Yanî ev yê sereke ne. Tu li cewherê wa dinerê, tu li mêjê dinerê. Mêj çi ya? Mêj bîranîna Xwedê Teala ye, tu Xwedê li bîra xwe tînê. Mêj ji bo xatirê exlaqê te baş bibin û ji bo xatirê te dûrî nebaşî û neqencî û gunehkariyê û rêya şaş bikê. Mêj ji bo xatirê wilo Xwedê Teala ferz kiriye. De baş e, ew qencî û ew başiya ku tu ji mêjê û sûd sûda wê ji mêjê digirê. Li kî vedigerê? Helbet li civakê vedigerê. Li derdorê te vedigerê. Li kesayeta te vedigerê. Nîzîk û dûr vedigerê. Tu însanekî durist bê di civaka xwe de, mirovekî baş bê di civaka xwe de, mirovekî avaker bê di civaka xwe de, tê sûdê li xwe jî bikê û tê li derdorê xwe jî bikê. Û rojî jî wilo. Di hundirê rojiyê de jî tevl û rojî dibistaneke perwerdê ya em hemî misilman em tê de derbas dibin, nefsa me tê de tê terbiyetkirin, exlaqê me tê de têne terbiyetkirin, hemû liv û tevgerê me careke dîtir em lêvegerekî di mejiyê xwe û demîr û wijdanê xwe de em jê re çêdikin. Tevlî wilo jî Xwedê Teala zekat jî di rojiyê de zekatil-fitr çêkiriye. Zekat bi rengekî giştî ne zekatil-fitr. Zekat wekî em bêjin ruknek ji erkanê Îslamê yê ku Xwedê Teala çêkirî. Gelo ew zekat e ji bo xatirê çi ye? Zekat jî ji bo xatirê tekaful hevgirtineke civakî çêbibe, tekaful îctîmaî çêbibe. Ji bo xatirê ev civaka ber barê hev rabê. Ji bo xatirê ev civaka bi halê hev bihsê. Têrê wê bi halê feqîra bihsin. Bi halê mihtaca bihsin. Bi halê deyndara bihsin. Bi halê nexweşa bihsin. Bi halê xizan û koçbera bihsin. Ji bo xatirê hevgirtinek di nav wê civakê de biratiyek û xurtbûnek çêbibe. Hêza zikatê jî, zikat jî hêz û û xurtbûna xwe ji vê nadigire. Hec çi ya? Hec gelo Xwedê Teala mihtac e hewqasî însan bi milyonê însana bi sedhezarê însana kom bike li cîkî û li derdorê kevirekî û yan jî wekî xaniyekî li derdorê wê na bigerênê û herê ser girê Erefê heme dua bikin ji Xwedê Teala û navbera Safa û Merwa de herin û werin û recmê bikin û hinek tewaif û şeairê xwe yê dîtir bikin. Gelo Xwedê Teala mihtacî va ya? La yumkin Xwedê Teala mihtacî va tiqûsêhnê bê û Xwedê Teala ev tiqûsêhnê ji bo xatirê wele mezinbûnekî, mezinbûna xwe di dilê îbadê xwe de û berçavê îbadê xwe nîşan bide yan ji bilindbûneke xwe nîşan bide. Haşa Xwedê Teala her bilind e, Xwedê Teala her mezin e, Xwedê Teala her hekîm e, Xwedê Teala her hakim e, Xwedê Teala her qadir e. Her dom e Xwedê Teala, her heye Xwedê. Xwedê Teala ne mihtacî va tiştê hine û hewqa îbadetê dîtirê jî me gotî. Xwedê mihtacî çi ye? Mihtacî weqa însan e ji derdorê cîhanê û gerdonê hemûyî kom bike li wî cîyî ji bo xatirê wekî perlemanekî salane çêbike ji misilmana re. Ji bo misilman hev nas bikin. Ji bo misilman halê hev bibînin, halê hev bipirsin. Ev misilman li vê dinyayê, li vê devera dinyayê, li vî aliyê dinyayê çi dikin, filan dewletê, li filan bajarî çi dikin, halê wa çi ye, feqîr in, têr in, tofan bi serê wa de hatine, di xweşiyê de ne, zengîn in, nexweşî bi ser wa de hatine, xweşî bi ser wa de hatine, di şera de ne, di pevçûna de ne, di aramiyê û aştiyê de ne, gelo çi halî de ne ev misilmanê hinê? Gelo feqîrê misilmana çi derdorê dinyayê hene? Li kî welatî hene ji bo xatirê misilmanê dîtir herne bi hewara wa ve, ji bo xatirê rewşa misilmana û cîhanê û mirovahiyê bi giştî gotûbêj bikin, nîqaş bikin. Ji bo xatirê vê ya Pêxember aleyhî selatû weselam wextê Hiccetul Wedaa de ji xwe ew hece tenê kiriye Pêxember aleyhî selatû weselam navê wî jî bû Hiccetul Wedaa, heca xatirxwestinê, heca xatirxwestinê. Pêxember perspektîfê ku Pêxember di wê hecê de dayî Dibin wekî destûrekî cîhanî ji hemû mirovahiyê re û ji misilmana re. Destûrek bingehîn ji jiyana misilmana re pêxember di wê derê de danî. Ji bo xatirê misilman heta ku misilman hene û dinya heye misilman ser meşin. Lê belê gelo misilmana bi wê destûrê, bi wê xutba ku pêxember aleyhî selatû weselam dayî misilman heta çi astê bi wê xutbê dibin? Gelkî zeîf e. Ji bo gorî jiyana misilmanan niha em çav lê dikin. Misilmanan niha hec jî kiriye teqsek ji tiqûsa. Tevlî wilo jî em vegirin mijara xwe. Me hinekî wekî pêşgotinekî ji meqsed û miradê Xwedê Teala re ji va ferzê ku li ser me ferz kirî, me hinekî wilo di ber çav re derbas kir, cewherê wana çi ye, heqîqeta wana çi ye, em vegirin zekatil fitr jî çi ye. Zekatil fitr jî û sedeqat jî hemû meqsedê Xwedê Teala jî ev in. Ji bo xatirê hevgirtinek, hezkirinek, hal bihîstinek. Rewş pirsînek di navbera me de çêbibe. Yanî em meyzênin gelî xwişk û bira Xwedê Teala em hinekî va ayetê pîroz em bixwînin Xwedê Teala ser sedeqata û ser infaqa mal bi taybet infaqa mal Xwedê Teala çi ser gotiye. Tevlû ku em ne pê re ne ku infaq tenê infaqa mal tenê ye ya pera tenê ye. Infaq ji cuhdê te ye, infaq aqilê te ye, infaq ji karê ku tu dikê ye, infaq ji ilmê te ye, infaq ji xebera te ya xweş e, infaq ji cahê te ye, rutba te ye. Infaq fî sebîlillah hemû tiştê ku bi jiyana însan ve girêdayî û karibê xizmetekî ji derdorê xwe re û ji civaka xwe re bikê, ew dikarê pê infaq bikê. Dibê infaq. Dibê dan. Tu didê. Ji bo xatirê çi? Ji bo xatirê qenciyekî. Yanî ne bes pire tenê ne. Tixtor karî ji tixtoriya xwe bidê, mamoste karin ji mamostetiya xwe bidin, zanyar karin ji zanebûna xwe bidin, ji ilmê xwe bidin, ê seydelanî karin ji seydeliya xwe bidin, ê sinetkar karin ji sinetê xwe bidin. Her yekî karê ji dana ku Xwedê dayê de bidê. Rebbil Alemîn dibêje çi? Bêje Meselul-lezîne yunfiqûne emwalehum fî sebîlillah. Mînaka kesê ku ji bo xatirê Xwedê, ji bo xatirê Xwedê perê xwe, malê xwe infaq dike fî sebîlillah, kemeselî hebbetin. Wekî bizrekî ye, wekî tovekî ye, wekî dendikekî ye. Enbetet seb'a senabil. Wekî li be genim em bêjin tu biçênê û heft simbilê genima bidê. Û her simbilekî jî sed lib genim tê de hebê. Wallahu yudaifu limen yeşa wallahu wasi'un alîm. Hew qasî wekî çilo tu dendikê biçênê û ew dendik yanî wek em bêjin bû bi hefsed, bû hefsed dendik, xêra te jî hew qasî jê tê. Ellezîne yunfiqûne emwalehum fî sebîlillahî thumme lâ yutbi'ûne mâ enfeqû mennen we lâ eza. Şertekî wê nayê wilo civakî wilo edebî jî Xwedê Teala didê. Mezên gelî bira di civaka me de jî em wilo li ber çav re derbas bikin hinekî. Em rewşa civakê jî li ber çavê xwe re derbas bikin. Hinek însan hene wilo ji peyabûnekî wilo ji nefsmezinbûnekî rûmetiyeke dinyayê tu dimeyzênê wê pera bidê, sedeqa bidê, xêra bidê pêş çavê xelkê ve Însanekî feqîr pê kêm dike û wê di civata de behsê bike û ji bo pesnekî xwe pê bide û methekî xwe pê bide û nefsa xwe di nav xelkê de mezin bike, wellahî xêra wê ne ev ne ti xêr e. Eger aliyekî wê tenê rewa heye, ew aliyê rewabûna wê jî çi ye? Nêht ji bo Xwedê ye, ew gotina behskirina wê jî ji bo Xwedê ye, ji civakekî wekî xwe re ku ew jî karin bidin weke wîna, ew jî karin weke wîna bikin, di nav wa de bê jî ji bo xatirê wa bişeceînê. Teşcîekî ji wa re çêbike, qene bidin. Li bîra wa bînê, qene bidin, qene bikin wî karê baş û qenc qene bikin, rê li pêşa wa veke. Yanî ji wa re bibe mînak. Di wê derê de ti pirsgirêka wê na tune ye, bel'eks xêra wî heye, ji ber eddalu alel xeyrî kefaîlîhî. Yê rêya xêrê nîşan dide wekî ku xêrê bike. Ellezîne yunfiqûne emwalehum fî sebîlillahî thumme lâ yutbi'ûne mâ enfeqû mennen we lâ eza. Ne minet û ne êşan. Yanî ne minetekî yê derdorê xwe dikin û ne yê derdorê xwe pê têşênin jî. Yanî min mînakekî em bînin, yekê herê bijê filan kes a ji te re malê Xwedê. Pêş civakekî ve, di nav civatekî de, di nav çend insana de wê bêjê wa ji te re va perê hinê. Ev malê Xwedê ha ji te re. Em lê vegerin, em pirsek hatiye. Ev biraderek jî dipirsê dibêje ez zarok bûm di dibistanê de jî min jî xwarin jineke mesîhî jî xwarin sandewîş yanî li ber derê dibistanê wê jî difirotin. Û ez jî birçî bûm rojekî, min got xaltîkê ka sandewîşan bide min û ez jî siba perê te ji te re bînim. Dibê ev 19 sal e û ez jî perê xaltîkê hêlê vedigerênim. Gelo ka ez çawa bikim? Min lê pirsiye û xaltîkê jî wefat bûye. Ez çawa bikim? Wellahî ji xwe wekî deyn te dî hiqûqê îbad mehfûz in. Bi teqadumê bi kevinbûnê nakevin hiqûqê îbad. Ê vice niha ez bêjim heqê sandewîşê berî 19 sale heqê pênc wereqê sûrî bûn. Ê pênc wereqê sûrî niha tu tu di sûka de tu nabînê. Ka tê pênc wereqê sûrî tê çi bikê? Wellahî heka were ez hukmê wilo şer'î hinekî bêjim. Eger werethê wê hebin yanî zarokê wê, wêrisê wê, mîratxwerê wê hebin, zarokê wê sax bin, heqê ciya wana îdî tu lê vegerênê, tu li wa vegerênê îdî dibê heqê wana heger ji te bigirin tu bidê. Bes ne tu pênc wereqa bidê. Tu heqekî gorî ne sandewîşa niha jî tu bidê. Tu gorî qîmetê wî wextî bidê. Pênc wereqa wî wextî dikirine qîmetekî baş bû yanî em karin bêjin dikirine çend dolarek yanî. Neh deh dolar ka belkî tiştekî wilo dikirin yanî. Ji kêmanî ve tu jî wa pera tu bînê bidê wêrisê wêna heger girtin ji destê te girtin negirtin tu jî bikê sedeqe ser rihê wêna Xwedê Teala qebûl bike înşallah bigihênê ber destê wêna. Îdî Xwedê Teala zanê. Wê te dî got filan kes wê ji te re malê Xwedê. Ê tu wî însanî tu kêm dikê, kerameta wî birîn dikê, tu rometa wî di nav civakê de kêm dikê, neheqiyeke ewna tu lê dikê. Yanî mumkin e ji fediyekî bigirê yan jê ji hacetekî bigirê, lê belê wê di dilê xwe de bêje xwezî nedabane min û xwezî min negirtibana û belkî tiştnê xirabtir jî bêje. Yanî lazim e ewna îdî di civakê de rabê. Ji ber wile jî Xwedê Teala dibêje, Wela yutbi'ûne ma enfeqû mennen wela eza, lehum ecruhum inde rabbihim wela xewfun aleyhim wela hum yehzenûn. Ji ber Xwedê Teala xêrê zanê. Yanî xêr xwediyê xwe jî nas dike. Tedî metelekî me yê kurmancî heye dibêje xêr xwediyê xwe nas dike. Îdî Xwedê Teala xwediyê xêrê nas dike û zanê nêhta wî çi bû û giha ku derê. Eger men û eza tê de hebe, minetî û te'de tê de hebe, Xwedê Teala dibêje qewlun me'rûfun xeyrun min sedeqetin yetbe'uha eza. Bêje axaftineke xweş xêrtir e û baştir e ji sedeqekî te'dariyê di pey xwe re tînê. Xeyrun min sedeqetin yetbe'uha eza. Wallahu ğeniyyun helîm. Yanî Xwedê Teala ne mihtacî wê sedeqê ye. Eger tu pê ebdekî wî tu pê biêşênê. Subhanallah meyzêne Xwedê Teala dîfaa îbadê xwe dike. Dîfaa kerameta însana dike. Xwedê Teala qebûl nake însan kerameta wî were cerhandin. Qebûl nake însan biêşê. Û heta di bin sêhwana Xwedê de jî bê û di bin yanî Xwedê Teala û emrê Xwedê û îbadatê Xwedê û bikin kiras ji xwe re ji bo xatirê ha wekî niha bi serê me tê. Di bin tekbîra de û di bin navê misilmantiya pîroz de yanî em jî miletek ji wan miletê ku qirkirin û wêrankirin û talankirin bi serê me de tê bi tekbîr û Allahu Ekber. Wellahî Xwedê Teala qebûl nake di bin sehwana dînî wî de kerameta însanekî werê birînkirin. Çilo vice însan werê şerjêkirin, çilo însan werê koçberkirin, çilo malî wî werin talankirin û wêrankirin, çilo destdirêjî li namûsa wî û kerameta wî nabibê, çilo Xwedê Teala ji va însana re qebûl bike. Yanî ew însanê niha ku di malê em bînin ser ziman malê Efrîniya de, malê ehlê Serê Kaniyê de û niha rûniştîne û rojî digirin. Wellahî ez dimîn me ecêmayî wê çilo Xwedê rojiya va qebûl bike. Wê bi çi rengî Xwedê Teala taet û îbadatê vana qebûl bike? Di malê wa de ne, di xaniyê wa de ne, ser milkê wa ne, berdana wa, berdelî dinyayê kirin, her yekî bi derekî vekirin, koçberiya du car û sê car bi serê wana anîn, niha di bin kona de ne û di dibistana de ne. Halê wana jî halekî ku îdî tu naxwazê ji neyarê xwe re û ew jî di mal û milkê wa de rûniştîne û rojî digirin û sedeqata didin û xêra dikin û zikatê didin û tekbîr û selewat û terawîha jî dikin di malê wana de. Ka ez nizanim Xwedê Tealayê çilo qebûl bike û hewqa anî serê va însanê hunê. Îdî ew Xwedayê xwe ka Xwedê çilo ji we Xwedê ji wa qebûl nake welleh. Û halê misilmana de vêca em qiyas bikin, em behsa xwe tenê dikin, ev mînak mînakekî piçûçik me ser halê xwe anî. Qewlun me'rûfun we mexfîretun xeyrun min sedeqetin yetbe'uha eza wellâhu genîyyun helîm. Ya eyyuhellezîne âmenû lâ tubtilû sedeqâtîkum bil mennî wel eza. Yanê sedeqatê xwe bi minetiyê û te'dariyê betal nekin xêra wê na. Kellezî yunfiqu malehu ri'â'en nas. Mînak Xwedê tînê wekî însanê çavdêriya dinyayê malê xwe înfaq dike û malê xwe dide. Wela yu'minu billahî wela wel yewmil axir. Femeseluhu kemeselî safwanin aleyhî turabun feasabehu wabilun feterekehu salden la yeqdirûne ala şey'in mimma kesebu wallahu la yehdil qewmel kafirîn. Yanî wekî kevirekî hişk û hola piçek toz ser bê û baranek lê were û hate şiştin. Êdî tê wê ji ku dê tê bidê hevdu. Tu nikarê yanî ka çilo baran wê xwe li ser wî kevirê hişk bigirê wilo xêra wî jî cihî bigirê. Nema xêra wî na cih digirê. Ji ev hinekî di aliyê edebiyatê xêrê û di aliyê edebiyatê sedeqata de û di aliyê edebiyatê zekatê de. Gelo Zekatil Fitr jî em hinekî hukmê şer'î jî û hinekî hukmê fiqhî jî em bînin ser ziman. Zekatil Fitr ser kî ferz a? Zekatil Fitr ser însanê ku dikarê bidê ferz a. Însanekî feqîr bê welleh herê Zekatil Fitr deyn bike werê bidê welleh ser ne ferz a. Însanekî feqîr bê li nanê xwe yê rojane bimînê heyirî li ser ne ferz a. Bila neçê ji devê zarokê xwe dernexê û nekê Zekatil Fitr. Ew mihtacî zekatê ye, ew mihtacî sedeqê ye. Wê çilo çê ji bo xatirê zekatil fitr bidê, herê bigerênê, deyn bike yan ji devê zarokê xwe derxê. Nabê. Însanekî muqtedir, qûtê wî pê re hebe û halê wî piçikî xweş bê, tade lê neyê, ew însane ser wî na ferz e. Zarokê Xwedê didê li ser ferz e, heta zarok, heta însanî xityar. Di dinyayê de, madem çavî di dinyayê de vekirîne, Zekatil fitr weliyê wana ji dêla wana bidê, însanê ku kefîlê wana bê, însanê ku bi hacet û welî emrê wana bê, heger zarok bin, heger zarok bê, zarok bin ji dêla bavê xwe yê xityar wana bidin yan jî dê û bav bin ji dêla zarokê xwe yê biçûçik bidin, ew ê ji dêla wana zekatil fitr wê bidin. Wextê wê jî kengî ye, wextê wê roja ewilî Remezanê heta berî mêja eydê. Berî mêja eydê betal bibê, berî mêja eydê bibê, zekatil fitr dikarê bidê. Eger piştî mêja eydê ket îdî bû sedeqek ji sedeqat a. Yanî îdî wextê zekatil fitr derket. Wacib e erê zekatil fitr jî wacib e her însanekî jî vê zekata hinê bidê. Gelo li kî diçê? Li kî diçê? Esnafê zekatê Xwedê Teala yê ku zikat li wa diçê diyar kirine di pirtûka pîroz de. Gotiye çi, Innema sedeqatu lilfuqeraî welmesakînî wel'amilîne aleyha welmuellefetî qulûbuhum ve fi'r-riqabî welgharimîne ve fî sebîlillahî webni's-sebîl. Heşt sinf in. Feqîr û miskîn. Hineka feqîr û miskîn weke hev lê kirine û hineka gotiye feqîr ji halê miskîn xirabtir e û hineka gotiye miskîn ji halê feqîr yanî halê wî ji yê wî dîtir xirabtir e. Lê her du jî însanê medûm in yanî însanê ku qûtê roja xwe nabînin. Welmesakîn wel'amilîne aleyha. Berê beytilmal hebû em bêjin. Zikat didane hevdu û tanîn têxistine di wê beytilmalê de û belav dikirin. Ev kesê umal bûn ser wêna û karê wana jî ev kare bû. Îdî beşek ji wê sedeqê jî digiha wana. Welmuellefetî qulûbuhum evna niha nemaye. Yanî di vî zemanê me de nemaye ku tu dilê wana bi misilmantiyê şîrîn bikê û tu dilê wa xweş bikê. Belkî civak ne dema bê bes niha pir kêm bûa. We fir rîqabî ew jî niha nemaya. Yanî ebîd, kole nemane ew jî. Wel xarimîn ê deyndar. Ê ku di bin deyna de maye em karin zikata xwe jî bidine wa. We fî sebîlillah îcev derîkî fereha. Derîkî pir fereha. Yanî çi tişta ji bo wecihê Xwedê bê. We fî sebîlillah tevl û fuqehana jî ew fî sebîlillah hekiman dine weke em bêjin qalibekî wêna jî çê bûye lê belê fî sebîlillah Axaftineke pir fere ya, Webni sebîl yê rêncber, ferîdeten minallah, kesê rêncber jî bê zikat xêr lê diçê, Xwedê Teala xêra we qebûl bike înşallah, ev esnafê hinê jê çin. Gelo nîzîk yan dûr? Wellahî el eqrebûne ewla bil me'rûf. Lê vîcê eqrebûn kî ne? Yê ku nefeqa wan e li ser te ne wacib. Yanî zarokê te ne nefeqa te li ser wa wacib e. Nefeqa te, nefeqa wan ne li ser te wacib e. Dê û bavê te ne nefeqa wa jî li ser te wacib e. Zikata te li wana naçê. Ji ber ferz e li ser te tu wa xwedî bikî. Ma zarokê te û dê û bavê te bimîne li benda te ji bo xatirê tu bi xêra wa xwedî bikî. Na. Îdî wekî dîtir mam û metik û xal û xaltîk û zava û pisxal û pisxaltîk û ev hemû li wana diçê. Cê dikarê ji bajarekî jî tu bibê bajarekî? Erê heger gorî hacetê. Eger feqîr bê di wî bajarê dîtir de dikarê tu bineqilênê. Miqdarê wê jî çiqa jê ye? Di bakur û rojhilatê Sûrî de me jî miqdarê wê na bûye 15 hezarê Sûrî yanî 15 lê 15 hezar lêreyê Sûrî û kefare jî yê ku nikarin rojî bigirin kefara rojiya xwe didin ew jî 15 hezar lêreyê Sûrî û yê Ewropa jî zekata we ya fitr 10 euro ne û em bêjin kefara wana jî 9 euro ne. Hêviya me ji Xwedê Teala me bike însanê destê wa dirêj ji xêrê re û xêrê me jî qebûl bike piçûk û mezin û alîkariya me bike ku em karibin wê xêrê jî bigihênin xwediyê wê na û musteheqê wê na û Xwedê Teala ji we teva qebûl bike taetê we û îbadatê we û zikrê we heta xelekeke dîtir jî hûn bimînin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we. Ditirsim ez ji wî halî ji xêra.